Hükümeta Türkiye dixwaze pêşnûme qanûnek bîne parlamentoyê û parêzbendî deyne ser leşkeran. Ger pêşnûmeya heyî bibe qanûn, wê demê bêyî destûra Serokwezîr û Wezîrê Berevaniyê dê leşker nikarbin bêne darizandin. Hiqûqnaz baldikişînin ku ev qanûn dê bi xwe re kuştinên kêfî bîne. Kesên peywirdarên devletê ê çekdar ew ê Kurda li vir bikujin û nên darizandin. Ev jî tê wê manê ku Kurdistan bo cî agir û rêxistinên veşarî wê zêdetir bibin. Partiya Mafa Azadiyan Hak jî dibêje ew li dijî vê qanûnê ne û divê ev pêşnûme qanûn paş ve vekişandin. Bikarin her tiştî bikin, bikarin mirova bigirin bin çava, bikarin mirova bikujin, pişwîzî neçin dadgehê. Em jî razî ninin. Partî Hak Part hemberî vê qanûnê em ê bisekine. Hin partiyên din ên Kurd jî dibêjin qanûn derkeve jî dernekeve jî her Kurd têne kuştin. Wextê dixwaze dikuje yani. İro li Sûrê, li Sêbînê, li Silopî, li Cizîrê, li Silvanê, li Amedê, li her cî yani Kurd tê kuştin. Ew wezîfa xwe dike dagirker, metînker ji bê xatirê vê axê di bernedin ji destê wa dernekeve ew çi ji war lazim e wê wa zagona li gora xwe derxin. Henceta hikûmetê ya derxistina vê qanûnê ew e ku qanûnên heyî rê nadin leşker li hemberî PKK xebateke baş bikin. Li gorî parlamenterên AK Partiyê kîjan qanûn derkeve jî careke din Tirkiye venagere salên notî û ew ê tu caran ji demokrasî û azadiyan paş vegav navêjin. Ev pêşnûme qanûn dê bibe qanûn anna rastê guherinên çawa bê hê jî nediyar e. Gelek siyasetmedar di kulîsan de dibêjin hikûmet hêj nexwerifiye ku qanûneke bi vê rengî derxe. Ew tenê li hemberî HDP dixwaze taktîkeke serkeftê bimeşîne. Bi kuştinê bitirsîne, lê bi nexweşiya tayê jî razî bike. Maşallah dekak. Rûdaw Amed.